Sala Henîfê me, bavê Evdo me ji te Tirkî qesif kir, nigê kurik qut bû, kurik birîndar bû. Mehê 2022an mehê yekê heştê mehê asa kurik bû. Em ban dikin, bana Serok Mesûd Barzanî dikin ku dexê Kurdistana Iraqê ji bo îlaca kurik, ji bo ku îlac bikin birîndar e, ji bo orkerê wî erê na. Dîsa jî em dîsa ban dikin xêrxwaziya Serok Mesûd Barzanî ji bo muwafeqakê, ji bo alîkariya kurik bike. Em gelekî spas dikin Serok Mesûd Barzanî ji bo kurikî dexê Kurdistana Iraqê, ji bo îlaca kurik bi zarokî bi derbasa Kurdistana Iraqê bibe.